Dîsa yekî gotiya temamê mirova Xwedê wa çêkiriya. Çima Xwedê wa çêdike û çima wa davêje cehenemê. Ay hay. Ser çava me bersiv bidin. Xwedê Teala mirov hemû çêkiriya. Ser çava. Ma negotiye êdî hûn li ber min rabin jî hûn neyartiyê bi min û dînê min û pêxemberê min re bikin dîsa zê wekime ceneta xwe de. Min we şiyandiye ma êdî min we çêkiriye ma êdî ez mecbûr im we têxime cenetê de. Wê Xwedê Teala kengî wan ebdê xwe wan însana we têxe cenetê de heger di şopa wî de di riya wî de li pey pêxemberê wî û kîtaba wî herinî we hakê cenetê de. Her zemanê pêxemberekî ku Xwedê Teala pêxemberek şiyand, her pêxemberê ku Xwedê şiyandî ew însanê wî wextî ku li pey wî pêxemberî herin wê Xwedê ji wan razî bê wa kê ceneta xwe de. Lê ku biya wî pêxemberê wî wextê xwe nekin, li ber rabin wê Xwedê Teala wa bikê cehenemê de. Xwedê Teala rê şanî wa kiriye. Ew kesê ku han hat wilo dibêje. Deh zarwê te hebin. Ma ew zaro hemû ne ji te ne, ne tu bavê way, ne ji ava te ne, ne ji tovê te û tuxmê te ne. Belê. Lê çima tu ji hemû zarwê xwe weke hev te hez ji wan nake û tu mal û milkê xwe û sermaya xwe û tu weke hev tu nadê wa. Hinek kurê te ji te re naqencin, biya te nakin. Li ber te dirabin, henekê xwe bi te dikin. Û hinek ji zarwê te hene jî qedrê te digirin, dilê te nahêlin, dilê te xweş dikin, ji gotina te, ji emr û fermana te dernakevin. Gotina xwe ji te re dibêjin, ê tu jî tê erdê xwe, malê xwe, milkê xwe tê hemîkî tê bidê wa. Ê ew ê dî jî kurê te ye, çima te hez wî nakî? Ê ew kurê te ji te re neyê qence, biya te nake, tu jî malê xwe nadî te, tu jî hez wî nakî. Ma dika wilo li derdorê xwe mêzênin, gelek dê û bavê wilo nînin. Got hez hinek zarwê xwe dikin, hez hineka nakin. Ji bo çi hez vî kurê xwe nake? Ê ew kurê wî jê re neyê qence, neyê baş e. Xebera wî nake. Êdî ebdê Xwedê jî yê ku biya Xwedê bike, di riya Xwedê de bimeşe, wê Xwedê ji wan razî bê wekê ceneta xwe de. Ku biya Xwedê neke, Xwedê jî xezeba xwe li wekê wekê cehenemê de.